Bo her 24 demjimêrên çareserkirina tûşbûyên vayrûsê korona li nexweşxanên ehlî, pêdiviyê nexweş 500 heta milyonek û 500,000 dînarên Iraqî bidet. Û ji wê wergirtina çendatiya parey jî li ser rewşa tûşbûyê pejîkê dimînîtin. Ev e biryareke Wezareta Saxlemiyê bi nivêsareka fermî belav kiriye û li goreyê wê nivêsarê wezaretê bihayê çareseriyê li wan nexweşxanan rêkxistiye û bi rêjeya 40 heta 50 sedê kêm kiriye. Vê biryarê nerazîbûn û karvedanên welatiyan li pey xwe înan û di vê rewşa alûza darayî û awiriya Herêma Kurdistanê û xelkê wê de bi biryareka seqet û hevdijî hest û derûnê giştî wesif kir. Dîtina min ev cihetê ehlî ku ev tu dibêjin para wergirin. Ez bêjim heke biçe karî kara xelkî bikin mesela wê se'ra bîne xalê de gelek baş bitin. Bila wergirin be tiştekî wisa remzî bi tema weko tiştekî bila bikene xêrxwazî baba hema herî karî bo miletê xwe bo şe'bê xwe bikin. Û bi rastî ev tiştê hikûmeta me kirin li dinya xêr em nedîtiye wisa. Nîne yani hema tu şe'bê biket xanî ava biket erda ve heciz key hema bêjê tê ve bijîn û ma heywanê de jî xwe te heywanê ve tin alifî bidê. Debşit bijîtin. Biryarê tatî nedan bû xestê tehlî yaş min ve neya wekî dibêje neya muhîm e bû xelkî tiştekî gelekî zêde yanî vê gavê êşil hate min êş hate min ez ne mecbûrim çime xestê tehlî para bidem. Dê xwe li mal girîntî kem heke xwe êş gelek belav bû jî mal jî da em her mecbûrîn xwe bi girîntî kem mal da çiko wextê para nebîtin edî çawa çime xesta helî. Min pare nebîtin dî kî te xest elî. Bo feqîrî dest nadarîtin 500,000 heta 700,000 bidet. Bes da piçeka oksijînê em oksijînê Rabbil Alemînî bo mirovî çêtir. Rastî jî ev nerxê hatî destnîşankirinê ku bo ew wan kesên tûşî koronayê bîn bawer ke ne şiyanê xelkê Kurdistanê de ne. Taybet taybet piştî hatina koronayê û van qeyrana ser welatê Kurdistanê de hatî dîtina min yanî ev tiştê henê tiştekê şaş e hatî çêkirinê. Wanê bi tarîxê feqîrî ke mesela ev haletekê wisa em tê de xwe haletê me kiflî têk çûyî ye. Xwe rat rahê xwe ratib nîne. Mesela ratiba nadan, ev nadan. û halê alemê rastiyê bê serober e. Haliyan bê halê da se hala ra tistê giran jî bît. Mesela heqez bilakes heqe tist bê erzan kirin mesela. Carî korona ye, ma dê korona mesela halet çêd bine şerten malê da bine 50 halet. Ma heke pênc welê hatin. Her pênc bine xesta elî her yek 700,000 mesela. Ev se giran bû. Ji layê xwe ve Şino Eşqî Sorçî endama Lijna Karûbarên Saxlemiyê di Perlemanê Kurdistanê de nerazîbûna xwe li ser wê biryarê derbirî û ragihand. Pêdivî ye Wezareta Saxlemiyê pêdaçûnekê di rênmayên xwe de biketin derbarey bihayê çareseriya tûşbûyên korona li nexweşxanên kertê taybet û dîsan neya rewa ye ciyawazî di navbera xelkê tûşbûyî de bihête kirin. Şino Sorçî got, dê me helwîstekê rişt hebîtin li ser vê biryara wezaretê. Rewşeka aborî û daraya lawaz e. Mûçe du heyvan carekê jî nahête dabeşkirin. Kar heta bilindtirîn ast îflîç bûyne. Dergehên bi hezaran jêderên rizqê xelkê hatine girtin. Zêdebarî hemiyê jî rêjeya tûşbûnê bi vayrûsê korona gihiştiye astekî êdî cih û çareserî di nav nexweşxanên hikûmî de nemaye. Bihayê nexweşxanên ehlî jî ji bilî bazirganîkirinê bi xelkî hîç pênaseka dî nîne. Kewate mirin xêr bihêt.